Dem baş temaşavan hêja. Di rewşa heyya aboriya Tirkiyeyê de her roj di bihayên tiştan da guherin çêdibin. Ew hema bibêjin di her qadê de zehmetî tê jîn. Ji ber ku telel hemberî dibîst her diçe nirxwenda dike, qadên ku madeyên xwe yên bingehîn ji derveyê Tirkiyeyê li ser dowîzan dikirin, bi zehmetiyên zêdetir rûbirû dimînin. Li Tirkiyeyê hilberîna kaxizan naykirin û madeyên çapkirina pirtûkan jî ji derveyê Tirkiyeyê li ser dowîzan tê standin. Ji ber wî jî yek ji qada ku zehmetiyan dikişîne weşanxane ne. Berê temaşevanên hêja em ser zehmetiyên weşanxaneyan yek ji xwediyê weşanxaneya û pirtûkfiroşa payizê bi Mehmet Çakmakre axivîn. Weşangerî bi giştî di salên dawî de yani gava ku li cîhanê jî mirov lê dinare zêdetir aslê xwe ber bi dijîtalê vediçe. Yani cîhan tevahî jî wisa ye. Li Tirkiye jî ev rewş hêj bi asayî rûne niştiye rastî. Yani berê weşangeriyê hêdî ber bi dijîtalê ve biçe. Çi medya em bêjin ya dîtbarî çi jî ya çapgeriyê wisa be. Li di roja me de dîsa jî hîn pirtûk çap gelek li pêşin û yani zêdetir xwendevan dixwazin ji pirtûkan bixwînin, bi kaxizan dixwazin bixwînin. Yani ev hêj li Tirkiye em nikarin bêjin êdî ev kareke nostaljîk e, hêjî karekî li dar e û zêde jî li pêş e. Em dizanin ku li Tirkiye kaxiz tune ne, yani fabrikaya kaxizan tune ye, hilberîna kaxiza tune ye. Ji ber vê jî gava ku em behsa weşangeriyê dikin, di vir de maliyeteke pir mezin derdikeve holê. Ev maliyet jî maliyeta kaxiza ye ya çapê ye. Berê li Tirkiye fabrikayek hebû ew hate girtin. Demeke dirêj e ku li Tirkiye kaxiz tune ye û mixabin ji dervê welat tê Tirkiye. Yani kaxiz wek îthal tên. Ev yek jî mixabin yani vê sektorê bi awayeke pir mezin dide guherandin. Guherandina wê jî ev e. Niha hûn bixwazin pirtûk çap bikin divê pêdiviya web kaxiza heye û ev kaxiz ji dervê welat tê. Yani bi dowîzan tê. Zêdetir jî ser euro kaxiz tên hesab kirin. Îca her ku diçe qeyrana ku li Tirkiye peyda dibe yani ji xwe li gelek sektoran de ev yek derdikeve pêş bi dowîzê ve girêdayî gelek tişt buha dibe û her diçe buhaya wan zêdetir dibe. Ev zêdebûn wisa ye ku yani gelek caran bêyî ku em hînî vê yekê bibin mirov şaşwaz dike. Lê realîteke vê gavê li holê ye di nava ez bêjim demên borî de yani nêzîkî 2 sal berê û niha pir cudahiyeke mezin heye. Demeke dîsa wisa döwêz bilind bû û bihaya kaxizan pir zêde bû. Lê mixabin îro ez bêjim di nava 2-3 hefteyan de gihaşt asteke wisa qandî ku ti kes nikare pêşbîniyekî ji bo wê bike û ti kes nikare bi bergiriya wê bike. Li welatên xizan gel zêdetir hewl didin ku debara xwe bikin. Pirtûkkirin û xwendin di hin deveran de dibe lûks. Li Tirkiyeyê jî pirtûk xwendin zêde tune bû. Lê ji ber bihayên ku her roj diguherin, kesên ku pirtûk disandin jî êdî nikarin pirtûkan bikirin. Ev yek rastî jî bandoreke pir mezin û neyînî ew ê li ser pirtûkan, li ser firotuna wê, li ser çapkirina wê bike. Mixabin yani rewş niha di vê astê de ye. Heta niha ji xwe rewşa aborî li Tirkiye ne baş bû. Gava rewşa aborî ne baş be mirov bêtir dikevin heyra debara xwe. Yani dikevin heyra kiriya xwe, dikevin heyra ka ew çawa xwarinekê bixwin ya ji pêdiviyê wan ên serekeçine we bicîbînin. Mixabin xwendin ji xwe bi xwe çandek e. Sendina pirtûkan bi xwe çandek e. Ev çand ji berê de li Tirkiye an jî em bêjin li nav Kurdan de jî rû neniştiye. Yani nebûye çandeke sereke ku ez bêjim mirov xwendinê jî pirtûkan jî wek pêdiviyeke sereke ji bo xwe bibînin. Ev yek çê nebûye. Ji ser halan de gava ku ez bêjim maliyeta pirtûkan zêde bibe û bibe asteke wisa ku êdî mirov qet nikaribin bistînin wê demê rastî jî rewşeke pir xeteretir derdikeve pêşberî me. Yani ez bêjim ewa dijîtal xwendina dijîtal çi qas dikare pêş bikeve divê demê de çi qas dikare bikeve meriyetê ev hêj ne diyar e rastî. Li aliyekê heta nav weşanxaneya pirtûka çap dikir gel nedikirî. Lê niha ji ber qeyrana aboriyê lêçûnên weşanxaneya pir zêde bûne û ew jî nikarin pirtûkan çap bikin.
Ji ber van bihayan herî dawî çend weşanxaneyên mezin li ser medya dijîtal lêborî ji xwînerên pirtûkan xwestin û diyar kirin ku ew ji ber bihayên malzemeyên nikarin pirtûka çap bikin. Gava wisa dibe rastî jî ji aliyê xwendinê û ji aliyê weşangeriyê ve rewşeke gelek xetere vê gavê li pêşiya me ye. Mînakên pir ew hene, mînakên vê gavê ku em îro eşkere bûnin hene, gelek weşanxane vê gavê vê yekê nîqaş dikin. Em ê karibin weşangeriyê bikin an nikaribin bikin. Yani nîqaş niha giştî vê astê. Ev yek rastî jî eveke pir mezin e. Yani ez bêjim rewşeke gelek xetere ye. Ya weşangerî tune be hişmendiyeke ku mirov karibe bigêje yan jî ava bike ji bo civakê em nikarin li ser vê yekê bifikirin. Vê yekê bi weşangeriyê ava dibe. Belê beşên weşangeriyê hene lê pirtûk yek jê ye ku a serekeye û a mayîndeyê a ku hişmendiya civakê ava dike. Çi erênî çi jî neyênî. Vaya rastiyeke, realiteyeke civakî ye. Mixabin û rewşeke din ji xwe aliyê aborî weşangerî nekareke ez bêjim wisa pir li pêş e, karibe bazirganiyekê bike, evekê bike. Ji ber ku ji xwe maliyet zêde bû, lê di nav vê zêdebûnê de gelek weşanger hinekî îdare kirin, rewşa xwe hinekî domîne kirin. Qenebe dîsa pirtûk dihatin çap kirin û dihatin belav kirin. Lê di roja me de îro, ya piştî ku dewîst gîşt vê astê di demeke kurt de mixabin vê gavê gelek kesan, yani gelek weşangeran weşanên xwe rawestandin, çap tune vê gavê. Belkî pirtûkê heyî ê di piyasê de niha li ber destin, di refan de hene hinek, yani li ser malperan têne dîtin. Lê demeke şûn ve hem ê pirtûk ji holê rabin ê biqedin, çapa wan nemîne û çapên dubare jî ew ê zû nikaribe were kirin. Çend weşanxanê sereke hene li Tirkiye em dizanin, wek em bêjin em dibêjin weşanên ew ê weşanxaneyên bankayan hene. İş Bankası û ez bêjim Yapı Kredi û Vakıf çend vana ên sereke ne. İş Bankası pirtûkên herî ez bêjim ê li pêş klasîkên cîhanê çap dikirin û bihaya wan jî gelek baş bû. Gelek xwendevan dihatin wan pirtûka de ecivandin. Em bi xwe jî gava li vê derê firotanê dikin. Em wan pirtûka gelek derdixînin pêş. Bihaya wan jî baş bû. Lê vê gavê ewana biryar dane ku sedî sî bihaya wan zêde bikin. Sedîsî gava ku em lê dinarin eveke pir mezin e, maliyeteke pir mezin e. Rojane îro gava ku em sîparîşa didin em pirtûk dînin dixin refan, rojane etîket diguhere, rojane bihaya pirtûkan diguhere û ev bihabûn jî ne lîreyeke 2 lîra ye. Yani herî kêm sedî bîst, sedî sî, sedî çil ferqeke çê dibe, cudahiyeke çê dibe. Ev ferq çi qas dikare were tolere kirin, çi qas dikare were domîne kirin, mixabin vaya li pêşiya me wek ez bêjim eveke, yani xetereyeke pir mezin disekine. Yani dibe ku sibê roj ez bêjim pirtûk firoş nikaribin, yani wek mekan wek cî nikaribin hebin jî. Ji xwe tedî meyla mirovan bêtir li ser dijîtalê ji websaytan firotanê dikin, danûsendinê dikin. Lê yani cî jî hebûna pirtûkxaneyan jî tişteke, li gel wê tişteke. Her biçe bawerim ev rewş, yani ez bêjim hefteyek 2 hefte an ji di nava mehkê de ew ê bêtir derkeve pêş û ev yek jî mixabin vê sektorê ew ê ji binîv hilweşîne wisa dixuye. Belê temaşevanên hêja hatin dawiya bernameyê xwe ji bîr nekin, me bişopînin û parve bikin.